Silav zarokên xweşik û delal, hûn bi xêr hatin xelekeke nû ji bernameya Kulîlkên Jiyanê. Ji xwe mijara xeleka îro jî wê li ser tiştekî pir xweş be. Me werin cem zarokan min ji we re bêjin û ger hûn darekê biçênin gelo hûn ê wê navê wê darê çi be û hûn dixwazin ew dar jî çi derkeve. Aniha me werin cem zarokan wan nas bikin û mijara xwe jî bar ve parve bikin. Ka em herin cem zarokan. Cilê çi xweş bin loxe zehrî kiriya. Nav te çi ye? Aynur. Aynur, çi navekî xweş ser de ye na? Aynur tu wateya navê xwe zanê? Aynur Delîl Elî. Na yanî wateya mehna navê te tu nizanê? Nizanê. Mana navê xwe mesela niha ke navek heye em bêjin va stêr ne yanî va stêrk e manayê wilo ye ama ka navê te tu zanê manayê yan na? Nizanê kî ev nav te kir? Xalika min. Xaltîka te vê carê çû bêje xaltîka xwe çi wateya wê na? Tu careke dî ji me re bêjî. Nexwe ka niha ke ji me re bêje temenê te çi qas e? 11. 11 sal tu çi dibistanê? Hinekî jê hatî yan gelekî? Gelekî. Çi qasî gelekî? Gelekî gelekî. Gelek. Her bijî ji te re. Werin cem vê keçika xweşik. Çekê jî pir xweşik in. Fîstanê wê kî ji te re anî? Camiz min re anî. Ca te ji te re anî navê xwe ji me re bêje. Lo. Darîn. Darîn. Darîn tu jî wateya navê xwe kê Aynur nizanê? Na. Nizanê. De tu jî me bipirse piştre na? Gerek em hemû wateya navê xwe zanîbin. Tamam? Ê ka ji me re bêje temenê te çi qas ê? Temenê min 12. 12 salî tu bi salekê ji Aynur mestirî na? Tamam tu jî çi dibistanê? Jêhatî yan na? Belê. Çi qasî jêhatî? Yani adî gelek. Adî gelekî wele gelekî gelekî. Gelekî. Gelekî her bijî ji te re. Werin cem te. Ka tu ji me re bêje nav te çi ye lo? Mistefa. Mistefa, Mistefa çend salî? 11 ev ketim 11 de. Ev isbuek ê rojbûna te pîroz be. Ka ji re bêjin rojbûnayê pîroz be. Lê? Her bijî. Tu bûyî 11 salî nexwe na? Ma çi qas tu bê 12? Ma cam zane. Îca tu nizanî salek kêm isbuek na? Tamam her bijî tu çi dibistanê? Tu jî jê hatî ya na? Çi qasî jê hatî? Gelek. Çi qasî gelekî? Gelek. Gelekî gelekî. Tu kîjan beşî de gelekî jê hatî jê hez dikî? Gelekî de ziman. Zimana tîpa zane ka ji mir tîpa bêj. A B C Ç D E I F G H I I J K L M N O P Q R S Ş T I U V W X Y Z. Her bijî ji te re. Zane tîpê kurdî çiqas ne? E. Çiqas? 31 in. Kiro çiqas jê hatî ne hevalê me. Her bijî ka çapeke jê didin dê. Tamam. Kam herin cem hevalê te niha. Dê kurkê xweşik navê te çi ye? Yusuf. Yusuf, Yusuf çend salî? Neh. Neh salî. Tu çi dibistanê? E. Defa çend ay? A çar. Ya çar ay. Tu jî jêhatî wek hevalê xwe yan na? Berê. Jêhatî? He. Tu eke Mistefa hej ziman dike yan tu hej beşekê dîtiyê? Em jî ziman. Tu jî ziman. Tu çi qasî jê hez dikî? Gelekî. Tu ji wê hez dikî, tu ji mamosta xwe jî hez dikî? He. Mamosta tê ziman navê çi ye? Mamosta tenê tê cem me bes ahîne navê. Ha, tu jê hez dikî? Ew jî ji te hez dike? He. Tamam her bijî. Nexwe ka ji te re bêjim Yusuf. Me got wexta meselen mijara me ser çi ye? Ger zarok herin darekê biçênin ew dar meselen wê dara çi bê? Dixwaze dara çi biçêne got çêbû? Çi tê rê derikevin? Wek dara tûta û lo sêva. Wek tûta û sêva û lo ê. Dixwaze dara tûka û sêva ji te derikevin. Ji we hez dike? Ê çima bizzat ew çima ne tiştekî dî? Ji ber tu hez dikî. Ê ew dar mesen tê çilo hejê hebê? Dibê mero deyni cê paqij û mero av bidê û mero lê qate bi gelekî jî. Lê qate bê tamam. Tu Mistefa? Kevde Mistefa. Tu dixwazî dara çi derkeve gote çanda? Dara zeytûna. Dara zeytûna cê hez dike qey? Tu çawa hejê hebî ew dara zeytûna? Te cigî paqij te cigî paqij biçîne. Te lêm qate bi her sibeh te av bide. Te dorayê paqij ke. Ê. Dara zeytûna gelek av jêr navê barûna. Ger gelek av jî bide ne baş derdikeve. Wexta ava baranê tê baştir e jêre ne? Tamam. Naxwe tu ji zeytûna hez dike? Tu ji kîjan zeytûna gilkî hez dike? Ez ê reş. Ê reş tamam. Her bijî ji te re. Em werin cem te. Aynur, ka tu ji me re bêje nefsa pirsê ji te re jî. Dara qala. Ê, dara pirtiqala tenê yan tiştekî dît? Û dara sêva. Dara pirtiqala sêva. Tu ji hez dike? E. Tu ji kîjan gelekî gelkî hez dike nava de? Pirtiqal. Pirtiqal. Tu yê biçûçik hez dike yan yê mezin? Çûçik mezin adî wek hev. Wek hev in tu hez dikî tamam. Ê ma hevalên min hake gotin gerek em cihekî paqij biçênin em hej wiha bin. Te jî wek wa bikî yan meselen tu çi dibêjî? Wek wa bêjim. Wek wa bêjî. Ê ka tu jî ji min re bêje. Mero dayî cihekî paqij û mero lê miqate be û mero avê lêkê. Erê. Wê her bi her mezin bibe. Çi jî bes. Haw. Tamam. Em werin cem te darî. Ka tu ji me re bêje. Ez hez ji dara tirê û a tûta dikim ez jî. Ya tirê û tûta ez jî pir hez ji derga dikim. Tamam tê çawa hejê hebe wilo? Ha em ê wê têxin binê erdê de dûra em ê av bidin û wê bi her her mezin bibe wê tiriyê me jî lê kevin. Wê tiriyê me jî pê kevin. Tiştekî dî jî diya tiriya re heye ne? Pelê wê nake. Heta em jê dikim çê dikin pir xweş derdikevin ne? Ê tamam darî ger ev dar çêbû mesela em bêjin navekî lêke tê çi navî lêkê? Navekî lêke wala nizanim. Nizanê çima? Navekî tu jê hez dikê tu lêkê mesela. Navekî mesela dara min. Dara min? Tamam. Ê çima dara min? Den navê nakê den dara darî ne? Me ser den darî ne xwe min navê bixina darî. Wê baş be. Ji ber ku ez lê xwe qate me û meroyê parêze û ji ber lê. Ji ber ku dara tê ye ne? Ya tu tenê jê hez dikî tamam. Û te Aynur? Û êm jî ez lê qate me. Erê te navê bixe çi? Seke çi navê lê? Çi navê lê? Ji xwe re bifikira. Hûn jî ji xwe re bifikirin. Navekî cê hez dikî kîjan gelek nav. Yan hineke ji wa hez dike mesela tu dênê ya xwişka te navê nake yan dayika te navê ne? Dê Vam sekinî. Leyla. Leyla tamam. Te navê bixê Leyla? Carê jêr bijî Leyla kam jî ne? Tamam. Ê te çima navê bixê Leyla? Kêfa min ji bîr nake. Kêfa te jê re tê. Çima te navê xwe nexiste Leyla? Nexist. Tamam. Herî bijî ji te re. Te Mistefa. Te navê dara xwe xê çi? Bi xwe navê dara dara zeytûnayê lê navkî. Ê navkî û lo navkî çi hez dike gelekî gelekî. Ew qasî difikirê de kam navê te bibîndê? Yusuf tu jî bifikire. Nego ez cem te lo bisekinê weke Mustafa. Delal. Te navê bixê Delal? Çima? Ji ber Delal e dara te. Çima te nav ev nav bizat? Çima? Ji ber Delalî. Ji ber Delalî ye. Tamam, her bijî ji te re. Em werin cem te. Ê min zê navê wî bikim Hemed. Hemed, çima Hemed? Lay apê min çûçik ca navê min Hemed e. Ha, tu jê hez dike lay apê te temenî çi qas e? Wextî têkev salkî de. Tamam. Jê hatiye? Kî? Hemed. Dimeşe yan hê nemeşaye? Na hê nemeşaye. Sersalê wê ye elmîlada yî çi. Ha, tamam. Ê alîkariyayî nake ji bo bimeşe hêdî hêdî? Berê. Tamam nax. Kam ji xwe lîstikekê bileyzin. Tamam? Ez ê ji we re va çîka êm. Ev çend çêbûn? Ev sê ne? Ev yek edî jî bêne. Mêlvir jî dikonûsa êne. Tamam. Zanê lîstika me çawa ye? Ez ên ha kêfa dên cem we ne. Ah hinekê dî jî divan. Kap ez çarê dî bên. Ew çi reng û çi reng in? Keşke pembaye. Ê? Zer. Lavaya keskê Fatiha û ev portakal. Kazim. Ma zehrîna. Erê me yeke dî jî en ji bo weke pêşbirkê çêkin. Ka bisekin. Ka me cem te ve dest pê kin. Ka dêna Mustafa. Tamam. Ev jî li vir û ev jî li vir. Ka ê te jî li vir. Nizanim lîstika min çawa be. Wî rengê va ne weke hev in. Tamam şina. İşte ya te. Ev jî ya te na. Kevsekê wî rengê guhir. Ha wilo çê. Ger min gote we dênin ser zer na. Ger we danî ser zer nê bixesin. Gerek hûn dên ser rengekî dî na. Ger we mesela rengê min gote we danî ser wî rengî hûn ê bixesin. Miz gerek hûn şê xwe baş vekin. Eywa işte dênin ser yek kes. Tamam. Ev nakê zehrî ji xwe kes û zer. Çilona? Ev jî ma her du zehrî. Zehriyê vekirî. Tamam. Em bêjin zehriyê vekirî. İşte ya te jî. Hmm, kesk. Na na dêne serê hew serê bihêle. Tamam. Zer. Tamam. Distê xwe de bihêl ahwlo dêne serê. Tamam. Zehrî. Xesirî. Kawer dora te darî. İşte. Zehriyê vekirî. Zer. Hmm, kesk. Zehriyê vekirî. Kesk. Zer. Kesk. Zehrî. Zehrî. Zehriyê vekirî. Kesk. Kesk. Zer. Ho ho. Ka ka hûn bêjin. Ka hûn ji we re bêjin belkî bixesirin. Kesk. Kesk. Zer. Zehrî. Zehrî. Zehriyê vekirî. Zer. Zer. Kesk. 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 Zehriyê vekirî. Zehrî. Kesk. Şîn. Şînîna. Zer. Zehriyê vekirî. Kesk. Te, te danî ser kes dûre te guhert. Belê. Xesirîne kabû dorata. Kam mezin tê ser keve yan jî darî. Dê. Zehrî. Zer. Zehriyê vekirî. Kesk. Zehrî. Zehrî. Zer. Kesk. Zehrî. Zehriyê vekirî. Va mezin ji ber ez baş wan nabîn mezin kî dixesirî tamam. Zer. Kesk. Darî. Kî bi ser ket li vir? Yusuf. Kaçım xwe kişir dindê? Hey bijî. Ev lîstik çawa ye? Gerek yek baş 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 lê guhdar ke. Darîn giha me re dawiyê jî her bijî jê re. Kavda min. Tê? Spas. Spas ya te jî. Em vegerin. Ez pirseke dî ji we bikim. Ger ev dara me tewr a. Ger dara me çand hêdî hêdî mezin bûna û hineka çû xira kir. Te aciz bê an na? Berê. Tê çi bikê wê wextî? Çi bikim? Tê çi bikê yani tê çi ji wa hineka bikî? Sen xweşka tê biçûçik çû ax gelek li bin wê her xist yan şikandina. Ê karê çi bêjî de? Ez ez karim dîsa wilo çêkim û çêkim û zavêlek wê dîsa mezin. Wê dîsa mezin bîne ama tê çi bêjî xwişka xwe li vê derê? Gerek tişta xira nekê ne? Jirbet bes xira ki û wilo wilo. Wilo wilo tamam her bijî ji te re. Ti darî ger te çêkir û hatin xirakirin. Ew daşker. Ez ê pir aciz bibim û ez ê dîsa ez ê ez ê biçîne û wê dîsa çê bibe. Û hew ne? Tamam her bijî ji te re. Mustafa. Ka tu ji me re bêje. Xera kirin. Ez ê bêjim dê û bavê xwe ez gelkî aciz bim. Te gelkî aciz bi ê? Ne, û ez ew kesê xera kiriye ez bê çima wilo kir carek di bes xera bikin. Ê ji war bêjî çima wilo kir jî? Tamam her bijî ji te re. Kerem Yusuf. Tamam hatin cem te Yusuf. Go xera kirin ê go xera kir divê merov xweşikayî carkî ji war bêje bê carkî di li bes xera bikin û ca dûrê ev ê dîsa çêkil wê pir mezin bibe. Wê pir mezin bibe ne? Tamam. Ez ê pirseke dî biçekî dûr ji we bikim, dûrî şînatî. Ew jî ser lawirayê. Ger niha ke we xwest lawirek biştexilî. Gelo wê kîjan lawir bû hûn zanin? Tevî jî dixwaze kîjan lawir biştexilî? Bexbexe ana tiştexilî. Ez zanim bes ino tu bixwazî bi lawirek biştexilê mesela. Ino tu jê hez bikî tu bihêlê biştexilê. Hez pisîka. Tu ji pisîka hez dikî? Tamam. Dixwazê pisîk biştexilê yanî. Lo biaxivê bi te re. Ez hez wa dikim. Û hew. Tu ji kîjan pisîka gelkî hez dikî? Hinek pisîk hene wilo pirça we gelek in û mezin in piçkî û lewnê wan jî xweşik in. Û rengê wan jî xweşik e. Ê tu ji pisîkê spî hez dikî yan jî rengekî dî? Yan wilo zer û spî nav hev de ne hinek na gelek hene. Hinek hene wilo wilo ne spiyê spîn wilo lewnkî din e ez hez wan nakim. Tu ji we hez dikî? Ê niha kê mesela got tu di kolanekê de meşiyayî û te dît hinek bela xwe li pisîkekê dixin. Tê çi bike? Tê her me alîkariya pisîka xwe bike. Tê alîkariyayê bike na her bijî ji te re. Tu Aynur dixwaze kîjan lawir biştexilê geştexilê? Em jî pisîk. Tu jî pisîk. Em hemû ji pisîka hez dikin na? Tamam. Ê tu ji kîjan pisîkê weke darîn hakî got gelekî hez dike? A herî spî. Ya got gelekî spî bê. Weke berfê na? Tu jî weke darîn kî wexta te dît hinek pisîkê bela xwe lê dixin? Ez ê her wekûyê bikim. Te wekûyê çi bikî? Ez ê alîkariyayê bikim, zaliyeyê bikim. Erê û min bêjim wa zarokê ku bela xwe lê dixin. Ez bi bela. Nabe na? Tamam her bijî. Ka ê te? Em kî em gelekî ji heywana re tê. Ê ez anim ji heywana re tê ji lawira kîjan lawir dixwaze bişk axivê? Em kêfa min ji kevoka re tê. Dixwaze kevok biaxivin? Tamam her bijî ji te re. Tu Yusuf? Kûçikê zozalî. Aw qey tu ra natirsî. Yê zozanî jî ew ê pir har. Tamam ê got hatin te tê çi bike vêcî axaftina wa jî nema fêdê li te dike ha. Tamam tu ra hez dike? Kîjanî gelkî hez dike rengê wa? Ewlo lewlê wa fidî û spî. Tamam her bijî te karî dînî. Nexwe min zanim çi bû li vê derê. Em gihane ku derê? Em gihane dawiya xeleka xwe ne? Me çi bikin? Hûn zanin? Hûn zanin yan na? Çi ye? Me çi bikin? Ka bêja? Me zaroka re me silavê xwe. Aha me ji zaroka re bijim bayne me xatirê xwe ji xwaz. Tamam. Karê dînî. Belê zarokên xweşik û delal îro jî min digihine dawiya xeleka xwe, henî bi xelekeke nû min bi xêr û xweşî de. Ka ji we re bijim bay bê. Bye.